Hina birayî kuştiye û xwîşka biriya, lê hêj em weke tajiya li dû nêçîra xelkê ne û me ji xwe fêm nekiriya, Êzîdxan me ji xwe fêm nekiriya. Sihet xweş. Piştî sala 2014 wekû em bêjin Heso Brahîm bîtir hate xuyakirin bi gotina helbestî. Birê Heso wekû em ji te pirs bikin eger çi bû? Di sala 2014 yanî ji xwe me got berê hingê me helbest gotin bes helbest wisa me bi rengekî diyarkirî negotibûn. Ev tenê me êşa xwe dixwest yanî em yanî rojek bê yanî belkî me digot bimirin cihê me tiştek tal me ve bimîne yanî wisa em bêjin. Sala 2014 nexweşiyeke mezin bi serê miletê me de hat. Li roja çarî heşt 2014 em derê Kersê hingê me helbesta got, helbesta Êzîdxana me. Hingê di wî demî yanî Êzîdxan em em mihtac mihtacî moral bû. Em mihtacî berxwedaniyê bû. Em mihtacî navlêdaniyê bû. Em mihtacî xweşmêr û qehremana bû. Moralê ketî bû, hêstirê çavê dayika yanî xwîn dihatin. Di wê derê de te gelo hîvîkî yanî hîvî mirbûn yanî ez ê bêjim hîviyê di jiyanê mirbûn tê êzidî mînî tê êzidî namînî. Ew hingê di wî demî de yanî me mihtac dî yanî em ê bêjin helbestek yanî ji milet re, ji xorta re, ji berxwedana re ez ê bêjim. Wekû te ser xwe ferd dît Heso Brahîm rabê helbestekê çê bikê wekû moralê wan xorta hinekî berz bikê hinekî wekû tecî'ê ji wan re çê bikê. Tu bêjî ka ez ê rabim helbestekê bêjim bila xortê min rabine ser xwe, rabin şer bikin beramberî dijmin. Belê. Yanî bi wî rengî ez ê bêjim tu bêjî yanî moralekî ketî yanî çi huner huner belkî tu nikaribî xwe bigehîne her însanî gotinê xwe jê re bêjî. Her însanî tu şîretê xwe jê re bêjî. Her însanî tê ez ê bêjim çî vê re nîqaş bikî. Her însanî tu berxwedaniya xwe jê re bêjî. Tu bêjî em ê berxwedaniyê kin. Bi rêya hunerekê, stranekê di vir de tu karî xwe bigehîne her însanî. Yanî ji nivîseka heke te ez ê bêjim ser cirîdekê jî binivîsî huner meztir e her tiştî. Hingê yanî me helbest got wê helbestê êdî moralek çêbû. Êdî ez ê bêjim hêrs bi xortê dora me re çêbûn. Êdî yanî bû yanî em bêjin Tecî'ek ji wan re çêbû. Sicaetek yanî wisa bi wî rengî û êdî kesê dîtir jî karîn berê xwe bidine Şingalê ene û xort in hene yanî hêrsê de em bêjin mêraniyê vê re hene yanî bi wî rengî me hozan xwendî 2014 çarê heyva heşt. Siheta te xweş bê, destê te sax bin. Bi rastî wekû me jî ew hozan dît, hozaneke dema me guh lê bû, bi rastî weke girgizanekê dihate laşê me, me got ka em çin ser xatira wan dayik û baba, ser xatira wan xwişk û bira, ser xatira çiyayê Şingalê em çin şerekê bikin, berxwedanekê bikin. Bi rastî hozaneke cihê xwe de bû, him peyvê wê, him gotinê wê bi rastî tiştekî cihê xwe de bû. Siheta te xweş bê birayê Heso. Ya te jî. Sax bî. Eger helbesteka dî tiştekî dî ber dest te bê, tu ji guhdarê me re bêjî. Bêjin em nikarin êşa miletê xwe jî, êşa van zaroka, van dayik û xwişka însan nikare bîne ziman. Yanî ji ber êşeka mezin e, êşeka em bêjin giran e. Însan belkî bi dehê helbesta jî, bi dehê çîroka jî, bi dehê hunera jî, strana jî însan bêje yanî ew çi perçekî êşa te tîne ziman. Yanî ew bi xwe jî yanî bi wî rengî ye. Yanî helbest hûn çi rengî bixwazin em li xizmeta we de ne. Hûn dixwazin ser dilê xwe jî em bêjin yanî dîsa. Hema wekû ez daxwaz dikim rastî helbestê te hemû xweş in, hemû cihê xwe de ne, destê te sax bê. Bila wekû em bêjin helbestek eger evînî hebe bila em hinekî hesa gotinê evînê bikin eger ber dest hebe. Baş e, spas. Ev jî evînê jî em bêjin helbest çend helbestê evînê piştî fermanê bi rastî min çê nekirin yanî ez bêjim ê evînê. Berî fermanê me ev çêkiribûn ew jî. Helbestek em diyarî godarê dengê Çira Şengalê dikin û wan kesê em bêjin evîndar dikin. Helbest jî bi navê Evîna Şermî ya yanî ji ber însan dema ez ê bêjim keç be xort be dema di ciwaniya xwe de nû em bêjin hişêkirinê yanî ez ê bêjim evîndar dibe henekê evîneke bi şermî yanî ez ê bêjim jiyanê dike. Ew jî yanî bi wî rengî navê wê jî Evîna bi şermî. Her kesekî evînî bi şermî jî kirî em diyarî wî dikin û diyarî te jî. Evîna bi şermî. Evîna bi şermî kesê bipirsa bila bêt va min rûnî ez ê bêjim jê re. Ez jî evîndarek bûm, min xwe tanî rêza aşiq û evîndara û xweşmêra. Evîna esmerekê kete dilê min de û dilê malxerab li nav xwîna laşê min gêra. Dema ez ji yarê dûr bûma peznê min ji xwe vedan, kesê ez dîbûma digot Hemzayê pêlewan e yan Eliyê şêr e. Lê dema ez nêzîkî yarê dibûm, bi serê lêva ji min re bişişî di min meyze dikir bi wan çavê di weke stêra. Zimanê min peyvi dibahlitandin, min nikarî speyvekê bêjim ji wê keça xelkê re. Dem diborî ez niza çawa bû. Dema min diborî niza çawa bû. Devê min zuwa dibû ne ji têna bû, çavê min tarî dibû ne ji xewa bû, laşê min direcifî ne ji serma bû, dil diviya xwe vê şêre ne ji tirsa bû, evîna bi şermî bi vî rengî di ba min xwe yad bû. Gelek cara ez mam li benda yarê li ber wê roj û tavê. Min digot dê ka bila yar bê ez ê avîna xwe eşkere jê re bêjim, ez ê bêjim ji te û pê ve min kes navê. Ez ê bêjim tu bi Xwedêkî tu ramûstanekê bide min ji wan lêvê şêrîn wek doşavê, lê dema yar li hat silavit min dikîr, Zimanê min nedigeriya ez lê vegêrim silavê. Laşê min direcifî weke neyeke li nêva avê, wekî Cibrahîl emanetê xwe min dixwest li wê saetê li wê gavê. Gelek cara ez mam li benda yarê li wan covanê di pişta mal. Banê min dikir were heyjarê herî hejar, ez çûm rûniştim li kêlekê li bal. Min digot dê ka dilo evîna xwe jê re eşkera bika, ez di balit bûme weke bilbilekî ker û lal. Ez li ber yarê de kiş û mat bûm, mam bê mefer û bê çar. Min digot wey tif li te û şensê te ba, te heram kir navê aşiq û evîndarê di Şingal. Ez ji ba yarê rabûm, bi dilekî melûl, bi çavekî bav û hêstir. Ne bi xêr û ne bi silamet be careke dî min tûrkê xema tavî te mil. Min da ser rêka dirêj rêka evînê min nizanî ez berê xwe bidime kur. Dil û aqil ji hev û do gazin dikirin. Digot çire te jê re eşkera nekir evîna ji can û dil. Lê wê rojê destê min û yarê şev û do qetiya, min nedî ma zarokê di xelkê kenne dest û mil. Sîngê wê bû baxçekî gula û kurekî xelkê li nêv de bû bilbil. Evîna bi şermî ev bû, lo mam winda kir ew sorgul, lo mam winda kir ew sorgul. Saet xweş, dengê te her hebê, sax bî, rê hesobasî û gotinê wê jî û him hestê wê jî hestekî xweş bû, saeta te xweş bê. Rêz û ihtiramê me ji her hunermenda re hene, ji her helbestvana re, ji her dengbêjî re, ji her kesê şair re heye. Yanî bi rastî jî. Hunerê di Şingalê de, hunermendê me di Şingalê de, dengbêjê me di Şingalê, helbestvanê me di Şingalê de nikarîn heta îro jî bi rastiyeka cînosaydê bîne ziman. Yanî nikarîn. Ji ber çima dîsa ne di azad in? Yanî mixabin divîbe oldar û hunermend azad bin. Him aliyê olî him aliyê hunerî. Bes yek ji her dua jî îro te azad nabînî. Yanî çima? Wek mînak em bêjin, îro jî tu binêrî gelek hunermendê ma, stranbêjê ma, şairê ma, dengbêjê ma geleka jê stran gotin, hozan çêkirin, yanî her gotin gotin. Bes li vir ka bêje min yekî jê rastiye gelo go, yanî yekî jê ez ê bêjim behsa wan kesê di xiyanet kirîn, wan kesê ji Şingal baz dayîn. Wan kesê ê heke zê bêjim bûyne sebebê dayî ku xwişkê me ketine destê dijmin nekiriya. Binêr, di honerê me yê berî niha bigere, di dîrokê bigere. Straneke wek ez ê bêjim rehmetiyê Birwê Şerqî weke Qasimê Meyrê az ê bêjim haka me ji devê wan guhdar kirî binêre yanî ev 10 yanî em ê bêjin bi dehê sala 100 salî heye di wê derê de ew stran hatiye gotin navê xweşmêray tê de ye, navê qehremanay tê de ye, navê insanê xayintî kirî tê de ye, navê insanê ez ê bêjim bûyne sebebê şer û çêkirinê tê de ye. Yanî çima wan karî hingê hunerê xwe bi azadî bêjin. Yanî di virê me bi rastî yanî ez bêjim yanî weka aliyê hunerê Şingal bûba ez ê bêjim bersiveka cinosaydê, bersiveka ez ê bêjim evê fermanê nebûye. Yanî ez bi xwe nabînim. Belkî rêz û ihtiramê me ji wan re hene geleka ez ê bêjim stranê xweş çêkirîne, hozanê xweş çêkirîne, yanî her tiştê xweş çêkiriye bes nikarîn her tiştî bi azadî bêjin. Belkî hinek hunermendê me ez ê bêjim niha ji dervê welat hene, rêz û ihtiramê me ji wan re hene. Belkî karîn hinek ez ê bêjim ji wê îşê yanî di weka mamosta Hecî Qîranî ê dîtir yanî hinek ê wisa çima li Ewropa wan in karîn hinekê bêjin bes ê dîtir ez ê bêjim çi Şingal be û çi di Başûr be nikarin. Ji ber îro tê Şingal jî dibînî yanî ê Şingal çi çi dibînî wextê tu dibêjî ema ez ê bêjim stranek folklorî min çêkir yanî min çêkir deng ez ê bêm lehn klîmat hemû jî bi çi rengî bête gotin şeirên me yek jê nema heke min jê re nego vê stranê ez dixwazim bi dengê folklorî bête gotin. Çima rastiyeke tê de bû.